بو ملرزا به پیوانا 6.8 کوشوابوری لال عزیزه لنافچه سویرجه رودایی جولانه یک مزن لسرانسری ترکیه و نمازه لباکور کردستان جی پیک آنی. لستانبول جی شهرداریا هری زیدکت ناف بزاوا هوار و آریکاریا خلک العزیزا باکور کردستان شهرداریا قادیکویا استانبول بو. جه گوتنی کوچاوا بو ملرز رودا سروک شهرداریا قادیکوی پارێزەردارا شێردل بانک لە خەلکێ کر و بانگاوازیە بۆ ئاریکاریە دە حەسابێ خۆیە تویترێدا بەلاف کرد. Di cihê şaredariyê de jî meçavderî li xebata hewar û arîkariya şaredarê Qadîköyê kir. Serokê Şaredariya Qadîköyê Dara Şêrdil wiha behsa vê arîkariyê kir. Oradaki yurttaşlarımızın yanındayız. Ekîbên me yên firyakewtinê û hewarê yên teknîkî hê şevaborî saet yekê ketin rê û çûn bo El Ezîzê. Niha jî em malzemeyên dî yên arîkariyê dişînin. Em dê tira pêşiyê jî niharêkin. Ji Qadîköyê em destê arîkariyê bo gelê xwe yê El Ezîzê dirêj dikin. Em di gel êşa gelê xwe ne. Xelkê me yê vir jî gelek bi mirovdostî ketin nav bizava arîkariyê. Her çiya ji destê me bê em dê bu xelkê xwe bikin. Elimizden geleni yapacağız. Hêjayî gotinê ku serokê Şaredariya Qadîköyê Dara Şêrdil bi xwe jî Kurd e. Ji her navçeyekî Stenbolê zêdetir ew ket navkar û bizava li hewarçûyîna xelkê El Ezîzê. Li Şaredariya Qadîköy culandineke pir xurt ya arîkariyê dest pê kiriye. Buna karşı ilgisi, duyarlılığı çok güzel. Gelê me divê mijarê de pir şiyare. Alîkariya gelek baş heye. Ew cihê dilxweşî ye. Ji her alî ve xelk alîkariyê tînin. Pêwîstî ji çi hebe hemalatî wan tînin. Bot, cilûberg, betanî, lihêv, pêwîstiyên zarok û sabiyan. Bi kurtasî ew lîsteya serokê me yê şaredariyê nîşan daye. Li gorî wê lîsteyê hemû kelûpelên pêwîst bo me tên. Biz buradayız bugün ve yarın burada. Ji bo komkirina alîkariyê em li vir in. Em dê sibê jî li vir bin. Em digel xelkê xwe dixebitin. Li gorî pêwîstiyan em dê vê helmeta alîkariyê berdewam bikin. Em xelkê serhadê ne. Li bê derê Erebê me hene em didin xewatê li kar dikin. Du heva li ji boî welatê Serhadê li Elazığê eva zerzela hatê çêkirinê me hemû Erebêxin bê pere dabarkirinê em dişînin. Em gerekê hem masa biwin yek. Bu melerza dohşev bi pîvana 6.8 li navçeya Sivîrceya El Ezîza Bakurê Kurdistanê pêk hatî, hemû bajarên Bakurê Kurdistanê jî vehêjandin. Li Meletiyê jî hindek xanî hatin xwar û li wir jî 5 kesan canê xwe ji dest dan. Li gorî jêderên fermî heya niha hemû li ser hev 24 kesan di encama bû melerzê de canê xwe ji dest dane. Bi sedan kes jî birîndar bûne. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Di nava saetên pêşiyan yê piştî bû melerzê de sê wezîrên hikûmetê çûn El Ezîzê, paşê îro jî Serokkomarê Tirkan Erdogan bi xwe jî çû cihê bûyera bû melerza El Ezîz û Meletyayê. Mihemed Sanlı, Kurdistan TV, İstanbul.